Silav êvar baş heval navîvderim û tev başin. Em îşev bi taybetî basa şarê li Helebê bikin êrişên çeteyên dewleta Tirkiye yên ser her du taxên Kurdan. Em ê di nava vê bernameya taybet de cih bidin nûçiyan jî daxuyaniya dawiya Mazlûm Abdî heye. Salih Müslim tiştek balkêş dibêje ez ê bi were parve bikim. İlham Ahmed jî dibêje diyaloga me çêbiye bi dewleta Tirkiye re. Me bang li welatên Ewropayê jî kirine. Amerika bi taybetî dewrê vê êvarê tombarak diaxife. Niha ez mîvanê xwe nedim sekrandin. Mîvanê min îşev Bedrettin Canımana em jê re dibêjin Seyda jî mamoste bi xêr hatî. Navxerê da bî êvar baş weşan baş. Mamoste ev sê çar rojin em nûçel ser hev çê dikin. Nûçeyên şerin pir zêde guherîn çênabe di nûçeyên şer de ji bilî kuştin, mirinê em dikevin nava detayan li ku derê çend kes hatine kuştin, filan xestexane hatiye bombekirin. Piştî demekî merûv feq dike ku merûv di nava şer de wenda dibe. Niha em hinekî xwe ji şer dûr bigirin wisa ji dûr ve velî binêrin. Tu qet çi dibînî? Çi ye daw? Mesele çi ye? Çima jinişka ve wisa hele her du taxên Kurdan ji xwe re kirin hedef. Pêdiviya me wisa bi îzahatekî bi şîroveyekî heye mamoste keremke. Belê. Ji min re sürprizê ku ez lê şaş bibim çê nebûne. Heta divê me wêrê ku îro dibin derengî ketine. Me hê min digot zemanek daha pê zû gere ev çêbiya derengî ket. Lewra kevirê rojhilata navîn yek bi yek tê kişandin. Avayî ku li wir ava bûne tev xeletin, tev hildişin. Niha çûçikekî gava tedî mirîşk li ser kurtar û dinê di nav hêka da çûçik çê dibin. Ew çûçik gava dikemile de edile ji bona ku ew çûçik derkeve cîhanê gere ew qatilê hêkê bişkê. Rojhilata navîn di serî de ji xelkê Kurd ra tabii ji min re daha zêde ji bona ku ez Kurdim û em ji Kurdistanê tên em nêzîktir ji me re ew e. Em Kurd 5 milyon 100 milyon Kurd fena çûçikekî di qalikê hêkê da gihîşti be ji bona ku em çavê xwe li cîhanê vekin gere ew qatilê hêkê bişkê. Qatilê hêka me dewleta Iraqê bû, dewleta Sûrî bû, dewleta İranê bû a Tirkiye. Gerek ev têk herin. Lewra vana welatek mezin welatek fena Kurdistanê perçe perçe kirin her dewletekî lingek xwe danî ser vî welatî. Tirka bedena xwe avêt ser vî welatî. Yani Iraqê lingek xwe xurt avêt ser vî welatî. Sûrî lingek xwe avêt ser vî welatî. İranê lingek xwe avêt ser vî welatî. Tirka jî tebahiya bedena xwe giraniya xwe dan ser vî welatî. Tu bivê nevê hey pêda nüfusê pir dibe hinek qala 100 milyonî dikin, hinek qala 95 milyon Kurdî dikin. Em çi qas zeîf bi te'wîz xeber din qala 5-6 milyonî dikin. Ev 5-6 milyon, ev 100 milyon Kurd ji wî qalikê xwe derketiye. Dişkêne wî qalikê. Gava ku dişkêne gerek van dewletê ku dorpêş kiribûn ew dewletana hilweşin. Her du bi hev re nabin yani hem Kurd hişyar bin hem van dewletana fena kewna xwe ewlî bimin ev tişkî ne meqûle ne mentiqiye yani. 45 sale Kurd teorîtîze dikin dibên işte em bi hev re bijîn. Em bi hev re yani adaletek ava bikin em bi hev re bijîn jiyanekî hevbeş helwestekî hevbeş nexwasma bi Tirka re ev teklîfa Kurdayê bi vî rengî bû te'wîzekî ku Kurd yecar çavê xwe venekin. Yani wisa hat hesibandin. Ne hat mesela
neket şuna cameriye, neket şuna ya vallahi nigi Xudaya serziki ve cardin Amerika camerin, Amerika disa jidvin, em behevra bijin, kesi bevi kavil Kurdan enheri. Evet. Ne Türka, ne Araba, ne Farsa. De heb nerin bu bela seri Kurda her du nerina galet xwendin. Yek jî din, mesela din Kurda pir galet xwend. Tercüma İslamiyet Kurdistan'ı gelek galet hat kirin. Dinek yusa hat peşvazi kirin Kurdistan'ı. Kurduwi dini da gava Kurd dava hebuna xwe bikin ve ümmeta İslam'ı perçebbe. Hat wî mane. Wisa hat mane kirin Kurda jî bi piranîkî wî mane wisa qebûl kir. Ya mesela alimi Kurda fena Bediüzzeman Troki go bira devleteki Kurday ser bixwaçî be. Askerî Osmanî yok. O li Kurdistanê du malbatê şêxay ku civaka Kurda li serhedê pê disekinin Şêxê Taxî û Şêxê Palewî henin. Şêxê Palewî ev Şêx Saîd û etbaî yani evê ku Şêx Saîd ra hereket. Vana rabûn serxwe ew Şêxê dinê ew jî nîvê Kurdistanê zêdetir hikûmet dikirin. Ji serhedê heta Qamişloyê. Vana hevalbendê dewletê bû. Yani ew Mustafa Kemalê ku di kufra wî da şubha tu kafirek jî tune, şubha tu kesî tune û kafirekî münafık Şêxê Taxî pêra ittifak çêkirin. Şêx Giyaseddîn Emre derket televizyonê mektuba ku ji Mustafa Kemal hatibû mektuba ittifakê orta wan û devletê xwend. Yani go bira herkes mera hürmet bike em müttefiqê devletê. Eva çi bû? Li ser navê wî dînê ku gelet hatibû tercüme. Biratiya ümmetê, işte em birayê Tirkanin, em bira... Evê biratiya hane yek şaşîkî mezinê dinê jî ku me gelet tercüme kir, delga komünîzmê bû. Dûr da jî kelîma ümmetê rabû, navê biratiya gela danîn şûna wî. Yani bi wî dînê İslamê devlet aşkura, Arab aşkura 24, 25, 26 devlet çêkirin. Bi dîn xekel tu devletek Arabay ku bêje ez dînsizim tune. Tev jî bi dîn hüküm dikin. Müslümanın, Sünnîne. Farisa dev jî dînê İslamê berde bi mezhebê İmam-ı Caferî devlet ava kirine. Abi mezheb yani mezheb çerrekî ji dîne. Yani nêrînekî. Türk sırf ji bona ku bibin devlet û bibin hükümdar, bibin destlatdar bu Müslüman. O qas dîn xwe ra bi kar anîn. Me Kurda viya gelet xwend. Me got em gava em bibin devlet, ümmeta İslamê perçedbe. Du Kurda li viya ihtiras kirine. Şêx Saîd li viya ihtiras kiriye gotiye de orta min û xwedê da ne hewce Arab û Türk û Faris tercümaniyê bikin. Ez û xwedayê xwe em dîrek bi hev re xeber didin. Xwedê bi zimanê min jî fehm dike. Yek jî Mele Mustafa Berzanî serî hilda. Got temam em jî Müslümanin. Fakat Müslümantiya me nayê manê ku em di binê bandora we da bijîn. O ulemayê Kurdistanê piraniya wî li dijî van serhildana derketin. Ev rastîkî ye. Îja îro Kurda ev kiras qeliç mand. Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ji her çar perçê Kurdistanê rêxistinê Kurda siyasî, eskerî, komik, komele bi carkî helwestekî hevbeş nîşan didin. Yani erkê netewî, erkê millî didin pêşî. Mesela tu bi xwe jî textîr dikî ev du roje êrişek anîn ser Helebê. Yani
En zanım li Şamê çi dibe hinek dibêjin Ehmed Şe'ra hat kuştin, hinek dibên birîndar yani hinek dibêjin îşlevan İslamîsta û Tirka gotin ya me got em te dikin reîs me negot here selamê bide İsraîl bide Kurda bide Duruzya bide nizam kî kuro me got fena me wehşî be tu dest tu dixwazî bibî meriv gava tu bibî meriv em bî nikarin rakin. Seyda destura te Tom Barak daxuyaniyekî daye weke nişiyekî deqeya dawî hema wî pêşkeş bikim başê hevanna. Nûnerê Amerîkayê karûbarên Sûriyê Tom Barak di derbarê êrişên li ser taxên Eşrefiya Şêx Mehsûdê yên Helebê de daxuyaniyekê belav kiriye hema niha ket ajansan li ser hesabê xwe X'ê yê Twitterê belav kiriye bangê hemû aliyan dike ji bo parastina sivîlan şer rawestîne. Barak diyar kir ku ew pêşketinê li taxên Kurdan ên Şêx Mehsûd Eşrefiye bi dilgiraniyekê mezin dişopînin. Dîplomatê Amerîkî bangê hemû aliyan kir xwe gelekî ragirin parastina can û milkên sivîlan bixin ser her tiştî. Barak diyar kir ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi xemgîniyekê mezin pêşketinên li taxên Eşrefiya Şêx Mehsûd yên Helepê dişopîne. Tom Barak destîşan kir ku 13 mehên borî Sûriye piştî bi dehan salên şerê wêranker pêngavên dîrokî ber bi îstiqrarê ve avitiye pêngav ber vê lehevkirina niştimanî avakirinê de avitine. Barak got danûstandinên girîngên vê hefteyê yên bi nûnerên İsraîlê re pêngaveke sereke ya ber vê aştiyekê berfireh veye. Ev jî biryardariya Sûriyê nîşan dide ji bo xirabkirina çerxa tundutî jî êş û hovîtiyê. Nûnerê Amerîkayê wekî de anî ziman ku guhernên bi vî rengê yên kûr di şevekî de pêk nayên yani sebir xwest ji bo milletan birînên kûr yên şerê demdirêj ji bo başbûnê hewce bi demê heye. Dîplomatê Amerîkî diyar kir ku pêşketinên mayînde sebir tehemûl têgihîştineke rasteqîn ya da navbera hemû beşên civaka Sûriyê de dixwaze. Barak teqez kir ku ew li ser vîzyona Sûriyeyeke ku mafê wekhev ji bo her hemalatiyekî çi Sünî dibe Kurd dibe Durzî Mesîhî Elewî hemû pêkhateyên din bê istisna dibe mafê wan were garantîkirin. Mesele ev e wekî din behsa peymana deyê adarê dike Tom Barak eşkere dike ku hefteya borî ew li ber deriyê encamdanê bûn yani dikarîbû serkeftinekî mezin pêk bihata di mesela peymana deyê adarê de. Bi tevlîbûna Qesedê hikûmeta Sûriyê em hindik mabûn bi serketana. Ev armanca me hê jî bi temamî dikare bi ser bikeve. Hê bi dawî nebiye şansê me hê jî heye. Barak dibêje ew tevî hevalbend û hevparên xwe yên heremî yên berpirsyar hazirin ku alîkariya hewlên ji bo kêmkirina alozyan bikin. Derfeteke îmkaneke nû bidin Sûriyê û gelê wê ji bo li şûna dubendiyê rêya diyalogê hilbijêrin. Hindik maye ez heme xilas dikim wekî din nûnerê Amerîkayê bangeke lezgîn li rêveberên hikûmeta Sûriyê Qesedê dike rayedarên xwe cihî yên li herêmê dike ên dibin rêveberiya Kurdan de hemû aktorên çekdar kî hene êl qadê bang li hemiya dike tiştekî dibêje. Şerê xwe rawestînin. Alozyan yekser kêm bikin. Werin em li şûna gulebaranê guherîna fikr û raman pêşniyazên aveker bixin pêşiya xwe. Siberoja Helebê bi giştî Sûriye aydê gelê wê ye. Yani siberoja Sûriye aydê gelê wê ye. Divê bi rêyên aştiyane were diyar kirin ne bi tundutijiyê ne bi şiddetê. Di dawiya daxuyaniya xwe de jî Tom Barak bang li hemû aliyan dike dibe herem li dijîn hêzên derve yên têkder wekîlên wan ên ku dixwazin pêşketina sala borî têk bibin ve ya basa kîjan dewletê dike nizanim binêrin dibe hêzên derve û wekîlên wan ên ku dixwazin pêşketinên sala borî têk bibin mîratê hewlên aştiyê yên serokê Amerîkayê Donald Trump li rojheta navîn dibe ew dixwazin ji holê rakin dibe em li hember wan disekinin vê gavê behsa kî dike nizanim. Tom Barak wekî din dibêje armanca me ew e yan jî ev hêzên ku dibe me bes kiriye dixwazin bê îstiqrariyê li herêmê bicih bikin û Amerîkayê ji armancê wan dûr bixin. Paşê jî Seyda Salih Müslüm di derbarê Ehmed Elşara da tişta dibêje ev Tom Barak daxuyaniyê çi ket serê te mamoste te çi jê fehm kir çi dibêje dawa çi dike? Ji Tirkara gona
ji Tirkarat bêje na. İro êvarê, îro nava royê wezîrê parastina Tirka got eger Sûriye daxwaz ji me alîkarî ji me daxwaz bike em ê herin. Tom Barak divê şer rawestînin ev li dijî Tirkayê û ku dibêje herkes xwe îfade bike mafê herkesî Sûriyekî ku mafê herkesî tida were parastin eva piştgiriya Qesedê ye. Lewra Qesedê tişkî aw hat dixwaze dewleta Şamê xilafetê dixwaze şerîetê dixwaze. Piştgiriya Qesedê ye dijîtiya Tirkayê. Ev hevoka wî pir balkêşe dibêje herema ku herema me dibe divê li dijî hêzên derve yên tekder û wekîlê wan ê ku dixwazin pêşketinê sala borî tek bibin. Li dijî Tirka û mervê ku Tirk wan li Sûrî Aynen. destek. Yani ez jî wisa fehm dikim. Aynen. Dibe vaya xebatên aştiyane yê serokê me ji holê radike. Dibe werin em li hember van xêrnexwazan dibe em bisekinin. Ecîb Evet. tiştekî. Helwestekî a ne aşer. Niha ji xwe sebebê ku dibêjin anha Ehmed Şara li ortê tune filan Ehmed Şarayê ku wê bi Kurda ra bi nizanim bi Yehûdî bi İsraîl ra têketa helwestekî hevbeş Tirk û cihadîstê ku taşeronin li Sûrî di serî de jî yani ji xwe esas em bandê hinek pêş da bigirin ji orada daha paqij merî were çêtir e. Nahekekî vedran. Tamam. Gotinê xweş tamam. Gotinê diplomasîk, halkların kardeşliği, biratiya, ümmetê, demokrasi, hukukê insana, mafê insana. Bana gotinê pir xweş. Gloverin jî. Giloverin jî feqet yek ji yekî mestir derew e. Her yek ji yekî derewek mestir e. Niha Kurdekî ku rabe bêje ez İslamiyetê dixwazim xwe tu Müslüman xwe tu camiyê li meştkî Kurdekî ku bixwaze Kurda têxe Müslüman ji sextekariyê wê de tir tişkîdinê nine. Tu pir cihada İslamê dikî gerek tu xilafetekî elan bikî, tu desthilatdar bî, tu dewletekî maddî manewî pir xurt ava bikî, cihadê bikî. Fena pêxember herî xelkê ku ne Müslümanin tu ji wan xelqa ra cihada İslamê biherî. Ya û cihadîst tên Diyarbekir terin Qamişliyê tên Hewlêrê. Cihadîst tên Batmanê. Komünîst terin Dêrsimê û tên Diyarbekirê û tên Mûşê. Divir de sextekarîkî pir mezin heye. Mesela Kurda, mesela Müslümantîtî û nemüslümantîtî nine. Mesela Kurda, mesela demokrasiye û mafê insanan nine. Mesela Kurda meselekî sosyalizme ya komünizme ya rejim ya meselekî ideolojik dini olî nine. Mesela Kurda meselekî maddiye yani madda insaniye. Mesela Kurda meselekî milli netewî qewmî unsuri welatiye. Meselekî teritoryal coğrafik milletek ye welatek wî heye axek wî heye ev axa hanê hatiye dagirkirin milletekî hebûna wî jî di bin lengê ew dane dagirker dane. Ev millet gerek azad be. Kardeşim ez Hristiyan bim jî et dixwazim azad bim. Ez Müslüman bim jî et dixwazim azad bim. Li pêşiya azadiya min û desthilatdariya min li ser axa min tu din, tu ideolojî, tu kanûn, tu hukuk, tu tiştî qebûl nakim. Eger îro yek werê bi navê din bêje adivî dînî da 124,000 pêxember hatine dünyayê. A di gotina vî pêxemberî da gerek Kurd dibine desthilatdariya Tirka da bijîn. Mafê min ê insaniye ku ez wî dînî red bikim. Ez bi wî dînî îman neynim.
eğer biratiya Kurda hevalbendi û biratiya Kurda tê vê wateya ku Kurd bê dewlet bê desthilatdarî bînin navê vê ya navek din e. Mamoste Mazlum Abdî jî tiştekî gotiye tu dixwazî ez hema zû Kerem bixwînim. ke erê Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî di derbarê êrişên li ser taxên Kurdan ên Helebê de daxuyaniyekê belav kiriye. Abdî dibêje berdewamiya nêzîkatiya şer û zimanê şer ji bo ferskirina çareseriyên yekalî nayê qebûl kirin. Mazlum Abdî bal dikişîne ser rûdanên siberojê dibêje vê nêzîkatiyê beriya niha li peravên li Sûriye yanê Laskiye Tertus li dijî Elewiyan pêk hatibû paşê li Swêde li dijî Durziyan pêk hatibû sedema komkujiyên ku di asta sûçên şer dane dibe ev êdî Abdî destnîşan dike belavkirina tank û topan li taxên bajarê Helebê bombebarana li ser sivîlan koşberkirina wan bi darê zorê hewldanên dagirkirina taxên Kurdan di dema proseyên danûstandinê de yani tam di vê pêvajoyê aştiyê de diyalogê de derfetên gihîştina lehevkirinê bi temamî ji holê radike. Mazlum Abdî şiyarî da ku ev rewş zemînê ji bo guherînên demografîk ên metirsîdar amade dike. Sivîlên li her du taxan asê mane rûbirûyê metirsiya komkujiyan dike. Wekî din çi dibêje ew li gel xelkê Şex Mehsûd Eşrefiyê ne heta da wî em bi wan rane em bi rojan e bi hemû aliya ra di nava tekiliyê de ne. Em dixebitin ji bo van êrişan bidin seknandin. Mazlum Abdî di dawiya peyama xwe de sersaxiyê ji wan malbata ra dixwaze yek û ferdê malbata xwe wenda kirine birîndaran ra şîfayê dixwaze rewşa Helebê piştî ragihandina qedexeya hat û çûyînê naskirina taxên Kurdan wekî herema eskerî ji aliyê artêşa Sûriye ve niha dibe li ber teqînê ye li gorî werhesil. Mazlum Abdî jî dibêje me nexwestin bikevin nava şer sê çar rojin em di nava diyalogê de ne bi hêzên dervere ka em çi bikin çi nekin. Ez fehm dikim ew dixwazin bi Tirkiye re jî niha rêyekê diyalogê vekin İlham Ahmed dibêje me rêya diyalogê vekiriye bi dewleta Tirkiye re Amerîka İngîltere re ez ê paşê hem Washington Parîs Enqere dibe wisa me tekîlîkî sê goşe danî bû diyaloga me jî çêbiye bi Tirkiye re. Kerem kême mistin. Belê beyana Mazlum Abdî yani tesrîha wî mesaja wî têda pir bixwe ewlebûn heye pir bixwe ewle ye bixwe bawer e û şubiha wî di pêşa rojê de tin heye fena ku bêje ya heta ji destê me tê em rêya Xwedê ji wan bistînin em ne terefdarî wî tiştînin. Heta ji wan gotinê wî ev jî tê femkirin yani sivê Sûrî li bingoyê hev keve em ne berpirsiyarin. İşareta wî jî dide îşareta wî jî dide em ne berpirsiyarin. Bi rastî jî serleşkerekî ku hêza wî qeweta wî hebe awha xeber dide. Yekê zeîş biya wê bibiya qareqara wî wê tehdîta bikiraya. O tiştî aha jî ez fehm dikim Mazlum Abdî mesajê dide hevalbendê xwe evê ku pêra mittefiqin koalîsyona navdewletî mesaj dide wan jî yani dibê ew şert û mercê ku me li serê xeber dabû bi rastî jî em bê şer bê tişt bi rê kevin em bigîjin encamekî em di wan şert û merca da israr dikin. Fakat tên pêşgarê zarê me dibin, pêşgarê mehellê me dibin, bajarê me dibin yekalî nabe. Yekalî yani tek taraflı dayatma. Ew jî Tirkiye mesajê de Tirka. Yani la hûn yekalî vegirtiye hûn dixwazin bi qeydê we bibe yekalî nabe. Gerek bi temamê aliya be. Wê mesajê jî dimnen dide Tirka fakat giraniya mesaja wî ji hevalbendê wî koalîsyona navdewletî ra. Yani sibê ku em li temamê Sûrî bela bûn melvan xist em ne berpirsiyarê vî şerînin. Erê û tekez dike em hazirin yani hêzê me ku herin li van dera biparêzin û
van erişa bişkirin ev hezi meci henin em amaden ev van mesaj ajide ev ne xrabe fakat keki bedran Bavariya mı da gerek şu avha bibiya Suriye helveşe du tiştenin na la aliki qesede heye YPG qesede çıt xwaze deklarasyona wî yani felsefa wî ya jiyanê û li ser kîjan xet û benda ketiye nav koalisyona nav devletî dibe jiyanekî hevbeş herkes di ciyê xwe de xwe îdare bike jin serbixwe bin jin jî bi hêz bin herkes di ciyê xwe de xwe îdare bike Mamoste anha hevalê me ji herêmê ji me re peyam dişînin ew hevalê me ku li derê dixebitin dibe anha şer pir giran e tu dixwazî ez hema dengî vê jî vê نعم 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 نشاهد أيضا هناك أعمدة كثيرة الآن. نعم إذا مشاهدينا نتابع معكم هذه اللقطات الحية والمباشرة من حيي الأشرفية والشيخ مقصود وهناك أصوات ev vê êvarê ye ana hevalê me ji me re dinivîsînin dibe şer pir giran biye bi taybetî leşre mamoste tu şîrova xwe bidemîne ez diçim nêçîran mûçiyan belê qesede vî tiştî dixwaze HTŞ jî hat parzûnkirin ji Daişê ji En-Nusra ji El-Qaîdê hatin parzûnkirin navê wî kirin HTŞ berê dewleta Iraqê û Şamê bû xwedê giravî piştî wî jî kirin heyeta Tehrir û Şam yani heyeta ku wê Şamê rizgar bike piştî wî jî navê wî awha kirin vana çi dixwazin vana dibên em dewletekî İslamî şerî çê dikin xwedê giravî em şerîetekî teze tînin rojhilata navîn pey derpê em ê her derê îşxal bikin xilafetek çêkin û jina têxin hundir gerek mêr bin Sunnî bin Ereb bin em jî rejîmek awha dixwazin pekî van her du hêza tu çawa tînî bi heva girêdî vana çawa dikarin Sûrîkî bi şîrîgatî bi hev re vekin desthilatdariyê li hev parê vekin Seyda ez pêşniyazekî li te bikim em Kurd dikarin çi bikin anha em ser tedbîran baxivin mesela zana dîmenek nîşanê te dimnizam dikarî bibînî ev dîmen ji Bakurê Kurdistanê ne mesela ji milletê Diyarbekirê erê milletê me ji xwe re dimeşe meşeke gelo bi van meş û mîtîngan merûv dikare pêşî li van êrişan bigire merûv dikare Helebê biparêze ez dixwazim hinek tu behsa tedbîrê me bikî em çi dikarin bikin çi ji destê me milletê Kurd tê tedbîr ez bi xwe pir rûmet didim beyanatê aktörê Kurda siyasî yani di serî de Serok Mesûd Barzanî Bafil Telebanî û her wiha rêveberiya Rojava bana yek bi yek beyanatê wan yekin ev bangê yani tevahiya Kurda hemêz dikin van bangana dibên em hazirin em li pişta Rojavan yani yeketiyekî çê dike ruhekî çê dike yekîtîkî fewqelade heye anha di Orta Kurda da em bi xwe em vê yekîtiya hanê xurt bikin kî li ku derê dikare rabe piya rabe pê ehtiraz bike em qala 100 milyon Kurdî dikin em gerek xwe bigînin van Kurda giştî ev Kurdana li tevahiya cîhanê êku li Qamişloya bira sîlaha xwe bigirî her re êku li Diyarbekirê tê keve soqaqa en amezin a dilê xwe ku meriv bêje Kurd li İstenbolê û li Enqerê jiyanê li Tirkiye bidin seknandin yani en amhim ew e ev berpirsiyarê meb'ûsê Milletvekiliyê Kurda di Meclîsa Tirka da bira dev ji van gotinê xwe berredayê berdin millet bigirin
لإسطنبول و لأنقرة و كرد دكارن ترافيكي بدن سكناندن جياني بدن سكناندن ما نام قالا 6 مليون كردي دكن ev Kurdê ku çûne İstanbulê ji kêfê neçûne gundê wan şewtîne giş koçberin giş muhacirin Enqerê dîsa wisa li İzmîrê dîsa wisa eger li Enqerê û li İzmîrê sê ro wan rêya bigirin neçin dairê hikûmî îş nekin neçin nexebtin o em jî di ciyanê da van piştgiriya wan bikin teşvîq bikin mesela Durizî şêira anha eskerê Durizîya videoya wan cemne شعرا للسر هالبسطة للسر شربان قصدي تكن لأشرفية ولشيخ محسودي بفيها يعني تشتاكو ام بكن از پر شانازم كو آنها از گازنا ناكم انا بجم چما باشور دنگي خو ناكم باشور دنگي خو كريه انا بجم چما işte بارزاني طلباني دنگي خو ناكم دنگي خو كرنه رنگي خو بلي كرنه للروجلات جو خو سرهلدانه كي خوازایی هست لروجلات ام کرد باکور لسر مل کرد باکور نیره کی پر برباد ہے گره اموی نیری بشکنن ام 4 روز ترکا را بین ام جوت قتن خیر آواج مرا تنه هون ندوستن هون بده به خود دوستن زکی و گولا خونیه ام گره بکار بین بیاشتر ام ترکا به منت بکن که ام ترکا 4 رو به منت بکن و ترک سیاست تا خود روجاوا داد برچاو را در باز کن مستم گفتن شیخ بله کرم که دقیقی إلى عروس المقاومة كواني وقامشلو كلنا اليوم عربي داخفه ام چی بکن اری برابرجه اشترا ترجمه etkim tamam بالعربي باخفه هوالي ما عربي جايه شما ام تركي بدن شما عربي ندن تمام شيخ مقصود والأشرفية ابقوا بنيانا مرصوصا يدا بيد كتفا بكتف فوحدتكم هي سلاحكم الأقوى الذي لا يقهر ولحراسنا الأبطال في القوات الأمنية اثبتوا ثبوت الجبال الراسيات فأنتم الدرع الحصين اضربوا بيد من حديد فأنتم الأمل واليقين ارفعوا رؤوسكم لتعانق السماء فشعبكم يضعكم تيجانا على رؤوسه وثقوا أن هذه العاصفة ستمر وأنتم أصلب عودا وأقوى شكيمة لن تنتهي هذه الملحمة إلا وأنتم أكثر وحدة وتلاحما ولن تكتب نهاية هذه الحكاية إلا بحروف النصر المؤزر الرحمة لشهدائنا الأبرار الخزي والعار للغزاة والمعتدين عاشت مقاومتكم عاشت مقاومة الشيخ مقصود والأشرفية البطلة ادبجم خلاص بو او قاسه تبي كل ما يخد يخن فنا هسنة شليك سري خب بلينكن برا سري والبني عزمانا كذا هون قوما كي كور دورن قوما كي جوا اسيلتر دروجلاتا نافين دا تنه يعني بانك الكرد تباهي روجافات كد بالهوارية الشيخ مقصود أشرفية ورن بانك بيروزة براستي از شيخ ناستكم بانكاوي بانك كي بعفت نتوية پر پیروزه اوی ویدیو گوته آنها داگ داری کردن اولگلک جیاته وشاندن لهر درجی براوره وشاندن فنا برین آها yani جخو بسر من ناکبه که دحب ذهنیت به هورا سوریه کباب کن فقط آنها امو عربا امشر هف ناکن لسوریه لسوریه امو ترکال هف راسته امو ترکا هم لهفت خنش بونا تمه هجا گو
او fotoğraf ekranı fotoğrafı Daiş'e anha بله لحلبه هزین کردان لهمبر وانات بله نه امو ترکا نه ترک در روجاوا دا دبه gerek Kurd به کردیتی neyin حساندن yani ne teritoryal ne milli ne kavmi tüccar navi kurda tu nebe bunu silahı kudayının herin teslimi hetesi bibin Kürdistan gerekli Türkiye çağ kadehe lüvurci usa kadehe Arab viyaj mera nabijin Arab li Iraqi viyaj mera negutin Arab Şami viyaj mera nabijin Arab Şami qizu khorte Arab Şami şi'ral ser Kurda dinvisin Evi Türk hatine ve deri dibin سیدا دستورات حوالی می لحرم آن هم سرخطیه از همه ما مستسلاف دنگی متیته دم باش بر چه آگاهین داوی هن البرته تو کرم آخواه همه آگاهین داوی مرا پار وکی بله بگومان لحرم ما روشنامه کردستان به طیبت هر دو تاخین شیخ مقصود و اشرفی شرک پر دجوار بین آور بردوام دیگه دراو شهید شر پر گرمه به طیبت دوان ساعت الهری داویده امتکارم بیجن روشه که پرالوس هیا چهتین بسر دولت ترکیه و یم بسر دولت سوریه و با آوائه که اصرار دخوازن بکوین وان هر دو تاخان و لبرانبری ویجی برخوادانه که به همپا یا شروان کرد لوان چپرین آسی براستی چپرین آسی نه اگر نه آسی بون بلکه دولت کاری من حتی وان ساعتان ام بیجن وان تاخان داگر کربانا لیم خوابن راست برخوادانه تی برخوادانه که به هم پایا حتی وان ساعتان جی لگوری هنک آگاهیان دبیجن دویرک لعالی ام بیجن دویرا یکم اشرافی ام بیجن دویر چهتک هتن اوی دویری دراوش هایده داما دشوپینن روشه که تبلی هده این حتان ها آگاهی که وسط زلال تنه دبک و جار هیا مثلا بیجن شربان هنکی پاش دادکشینن جوی چنبر الوان بزبرینن هم بیجن وسط دربه که گران لوان خن اما حال حاضر در روش هایدش بیجن به طیبت لطاقه شیخ مقصود و اشرفی که پرد جوار هیا و هزین سوریا دموکراتیک جی دو مداد یار کرن لبند دارای گشتینا او آمده کاری جدیدی کنن یه قوت گران جالی قامش لو حسه کده بر به خط پیشین هم بیجن آلی رقا آلی دیر حافر خط سینوری هم بیجن به طیبت به چهته آمده هم بیجن هماهنگ حلوی دریجی اگر افراش بردام بکن هونجی دزانن یعنی وی ام بیجن به طیبت خط آمه ام بیجن حلب و تنگاسی جدی جیان بکن و جبوی که حسد خواه آمده دکن اگر افراش بردام بکن که کارب مداخله بکن لی اگر که افراش وصا بردام بکن جدوبه که سرانسر سوریا در بازی روشن که جدا داده یعنی دی گاوین شروان نها شروان کردان ایل هر دو تاخان ام تف دزانن د دستی وان د چک و سلاح پر گران توننه تانک توننه درون توننه او لگوری امکان خواه گلو دکارن برخواه بدن مثلا آنها تی بحث کرن اشرفیه هنه که کتیه زوری یعنی دی راستیه و چیه نزانم که خبر چه بردستی تهیه يعني النهارده روشه هيدا عندما الروشيد نيران براستيزي يعني هم طاقه شيخ مقصود هم جي اشرفي تبي كل شيء انجران تنا بيجي تبي كل سلاح انجران تنا بيجي اما رحي برخدان اللي بيش ده انسان يكون مدر الشد كي انسان فدائي نه
اگر کو قد سلاح تنه به جوانت قرار رح خوش بوی کی بکن فدا کلی کو اجماع که وسط مزن گل جلوی دره دروش که پریشانی دیا اما الگور آگاهیان سلاح این که دست دیوان ده نه سلاح این وسط بیجن پر پیش کتینن بکیسی نه کلشین کوفن تشی وسط بیجن تشی نرمال نه این که دشاران دیم کارانی دروش هيدا الجور كو ام دشوبين اگر كو افراج بردام بك و لطاخ الشيخ مقصود و اشرفي روشين الوس روبدن افيك باندورا خوين جدي حبنا الجور كو ام نراي گشتي جدنيرن تاني ام بجن رفنا كرن هيا شهم زاري هيا افيك تيرانوكا اگر كو يك تيرا بكربون بك حطاني يروش افراج وصدريجي ناكربانا مخابن اگر که افراج بردام کن و کاراسات مروی رو بدن gelek spas kerema xwe li xwe miqatebin anha Rojavayê Kurdistanê jî dibin xeteriyê de ye yani her du tax wextê zirar bibînin Rojava jî zirar dibîne niha daxuyaniya dawiya asayişê heye ez xatir ji te bixwazim mala te ava tiştekî çîbû ji kerema xwe re me bi tenê nehêle hema wisa em telefonê hev bikin agahiyên dawî em bi hevala re parvê bikin baş e keko دم باش تلوری سرچاوا mala te ava ji Rojava herabû Seyda tu hatî ez hema viya daynim madem daniye serkirin ez dengî wî vekim ka vaya çi ye tamam rewşa dawî anha li Eşrefiye rewş pir zor e şervan hinek di ya di tengasiyê de ne ya xweşûn ve dikişînin ji bo bikaribin cardin mudaxele bikin qesê de kengê dikeve dewrê em nizanin yani ez ne pisporê şerim lê ez dizanim ku bi vî şeklî nabe بقاسی کو مریف فهمت که یعنی اگر شرج kontrol ederke ve yani sistematik siyaseta Şamê ev be eva helwesta Şamê be ve şer li tevahiya Sûrî bela be o gerek wisa jî be yani serleşkerê qesedê ev di sê roja beyanatê ku didin wisa tê fehm kirin yani dibe eger ev şer li van her du mehellê Helebê dewam kin ve şer tevahiya Sûrî bû yani em ê jî li tevahiya Sûrî xin tê wê manê beyana Tom Barak piştgiriya qesedê tê de heye ev yek wezîrê derve ê İsraîl îro ji dünya ra qala deyndariya dünyayê hûn deyndar şerefê ne ji Kurdan ra rast e yani eva pir tiştek tund bû eger dünya müsaade bike ku Türk û Ereb li Kurdê Rojava bixin dünya bêşeref e îbarê wezîrê İsraîl ê derva ev bû yani got dinê deyndarê Kurda ê şerefê û ê anorê ne ev tê fehm kirin feqet yani em cinarek me hebû digo ez gotinek bêjim em pê ji hev xilas bin bi vê zihniyeta hanê bi mewcudiyeta dewleta Tirk tu cara wê pirsgirêkê di herêmê da fena însanan neyên hel kirin ted û 6 sal başûrê Kurdistanê şer hat kirin heta dewleta Iraqê perçe nebû mesela Kurd li wir hel nebû li Sûriyeyê heta tam ser û binê hev nebe mesela Kurd li wê derê hel nabe Türkiye heta perçe nebe mesela Kurd hel nabe Türkiye di statûya Rojava da perçebûna xwe dibîne tu tekiliya vê pêvajoya li Tirkiye û van êrişan çawa bi heva girê didî mamoste tabii ez tiştî nizanim lê tişta ku Tirk wezîrê Tirkiye derva Hakan Fidan û Dewlet Bahçeliyev di roberê got hûn çima xebera İmraliyê nakin
Eva be ahlaki ki permezine ku vana li ser navê İmraliyê de axifin. Nahêlin İmralî deng jê derkeve li ser navê İmraliyê ew beyanat din. Madem İmralî dibe Kürt tinin, bira Kürt teslim bin, müsaade bikin bira derkeve karşıya çapemeniyê, çapemeniyê ra bêje ra me şerre kir, me gelet kir, Kürt tinin, em tev Tirkin. Wê çaxê em jî hevdû nas dikin. Türk veya nahilin. Normal kurtulmuş di meclise da hem fikra devlet edibece hem İmralı edibece. Bavê min tu berpirsiyarê her diyanî tu berpirsiyarê devletê tenî li ser navê İmraliyê müsaade bira ew ya oka berpirsiyarê PKK'nin ew dibên çi bira gotina wan were serê ben çima hûn li ser navê İmraliyê beyanata didin. Sebep çi ye? Hakan Fidan dibe mazlum Abdî xibera İmraliyê nake. Peki İmraliyê gotiye çi em nizan. Em veya nizan. Di destê wan de 27 Sibatê çend xal hene ew e. Ew jî wan nivîsiye, kî nivîsiye em nizanin ji ber ku me ji devê Öcalan tiştekî nebihîstiye. Ya gelo Öcalan heye. Tune em nabînin. Yani evê ku diçin İmraliyêtin ez mecbur ninim ji wan yeqîn bikim. Lewra devlet wan dişîne. Bira müsaade bikin bir ava tu rojname vanekî bira telefona te veke müsaade bikin tu bi İmraliyê ra telefonê de xeber dî. Çima nebe. Tabii. Yek jî kekê bedran me kesî bi goy xwe nexwariye. Herkes zane heta bîsta bijmêre. Şert û mercê ku du millet yani devletekî bi milletekî ra li hev were dertê devlet uzrê xwe dixwaze o mahkumê wî tev berdide esîrê xwe ji hev berê herkes esîrê alî dinê didê dîlê wan didê piştê wî divê ku were me zirar gihand hev em desthilatdariyê li hev parî vedikin em birayê tiştek wisa tune ye ve nabêje pêva ji aşîtiyê dibe terörsüz Türkiye law terör hûn bavê xwenin tişta ku Kurda kiriye ne terör e dibe terörsüz Türkiye yani em wisa bikin geren navê Kurd li Türkiye nebe ev nabe pêvajo navê viya pêvajo nine ve Türk hem fena ku mêca got hem li ser navê xwe de axifin hem li ser navê İmraliyê de axifin. Ya İmralî a me ye terefê Kurd e müsaade bike em li ser navê İmraliyê bi axifin. Yan bira bi xwe rabe bi axife bêlin bira çapemeniya dünyayê here wir dibinê ewlekariya navnetewî da müsaade bikin bira derkeve xeber de eger mesele İmraliyê gotinê İmraliyê ayetin ji we ra yani ştirkara dibêjin madem hûn xebera İmraliyê dikin İmralî bêje çi hûn wisa dikin müsaade bikin em jî gudarî bikin em jî xebera wî bikin müsaade nakin yani tu deverek cihanê nehatiye dîtinê devletekî hem li ser navê xwe hem li ser navê dijminê xwe agahiya bide anha em ketine wê ew ê o ji bona wî jî Kurd jî helwesta Kurdayê hev beş mesela eger em bandê hebe pêş de biherin ku İmraliyê ne rast be jî ew beyanata ku şer daseknandin silahê xwe danîn gotin em xwe fesex dikin evî Kurda kiriyek çar alî çar perçê Kurdistanê kiriyek bombekî bi kereng bi gupik xist hemêza devleta Tirk eva kerîmetê em ê viya ji xwe ra bikar bînin îro Tirk çima dibêjin eger Ereb gazî mevkin em ê herin alîkariya wan demek manekî ku em herin tune ancak ew gazî mekin em dikarin herin berê digo PKK li wir em çi şerê PKK dikin berê wisa dikin anha êdî nikare bê PKK li wir em çi şerê PKK dikin dunê jî ji wan ra dibêt bê PKK xwe fesex kirî dîn terin PKK tune eger li ser vî awî ku rojava statû bigire Tirk perçe dibe Türkiye perçe dibe lê rastîkî dinê jî ev Kurdê ku devpaniya dikin li kêleka Tirka û Ereba rûdinên dibêjin em biratiyê dixwazin em bi hev ra bijîn em naxwazin van sînorana biguherînin
em naxwazin tu welatek perçe bibe ev devpanîkî pir xirab e ji Kurdan. Naxir, eger em bixwazin azad bin, gerek çar devletê dagirkerê Kurdistanê tev jî perçe bin, wan sînorê ku di orta Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava da tev bên bêwatekirin, bêmanekirin, ew sînorana gere werin pêpezkirin, ew xetê sorin ji Kurdara. Kurd van sînora ji hev da nexin wê tu car azad nebin. İro eger Saddam Hüseyin hebiya hükümeta Iraqê a dijwar a Gaddar sağ biya wê Herêma Kurdistanê Mes'ud Barzanî, Nêçîrvan, Talebanî wê bikarîbana bigotane em pişta rojavanın û li vir qetlu am nefî am çê dibe. Nikarî wê nikarîbana bigotana. İro gerek Kurdê Bakurê Kurdistanê bi dengek pir bilind. Tek hevin sokakaş Tirkara bêjin em nebrayê hevin. Ve Tirka di İstanbul'ê da di Enqere'da bikaribin aciz bikin. Ziyadê dwar bidin seknandir. Mamoste ez bêlê zêdekim li gotinê te. Yani anaha çapemeniya devleta Tirkiye şarekî psikolojik dimeşîne bahsa eşrefiyê dikin. Şerrekî bê exlaq. Ew pêvajoyek ku tam di nav da her du taxên Kurdan di vê zivistanê de eger têk biçin, eger şerekî pir mezin li hember wan Kurdan tê meşandin û her du taxên Kurdan ji Kurdan bigirin, Kurd perîşan bikin, ez vê pêvajoyê şexsen nas nakim. Ji ber ku ev êrişa li ser her du taxan dibe perçekî vê pêvajoyê. Dewama wî jî tê. Madem pêvajo heye, çima ev êriş? Yani imkana ku merû fehm bike tune ye. Di pêvajoya da birîn tên kewandin, birînê teze nayên vekirin. Me gobla ji Efrînê de vekişe, me gobla ji serê Kaniyê vekişe, madem samîmî ne, hatine ser da Efrînekî nû vedikin, rast dibêjî, birînekî nû vedikin. Birînê nû vedikin, yani birînê nû va pêvajo nabin. Tabii niha me navê wî daniye pêvajo. Aha me navê wî daniye pêvajo. Me navê wî daniye pêvajoya aşîtiyê. Mêrika nabêjin pêvajoya aşîtiyê. Dibe em pêvajoya bê teror. O şest heftê hev milletvekiliyê te jî li meclisê nabêjin yaw çi pêvajoya bê teror. Hûn ku awha bêjin em gav nabêjin. Wisa nabêjin. Acayip sextekarin ev cîranên me. Mesela li Helepê êrişê Kurda dikin û nabêjin em dikin. Nabêjin. Mesela xwe vedişêrin jî. Niha çûne Ehmed Elşara esîr girtine, dîl girtine. Salih Müslim dibêje. Esîr girtine. Yani ji xwe kifşe. Li ser navê wî aniha hereket dikin. Çeteyên xwe xistine devrê, bermayiyên Daeş Maişê. û ra nabin merdane navê xwe jî naxîne. Çeteyên xwe êriş dikin. Kekî bedran. Alıvir. Yani ez Ev gelek mühim e. Ev tişt gelek mühim e ku navê xwe nikarin bêjin êdî. Demek ki nikarin navê xwe bêjin. Ji bona ku bilfiil her müdaxilê Rojava û Sûrî bikin li meşruiyetekî digerin. Demek ki tewla bavê wan nine, baxşê bavê wan nine êdî. O ez bawerim, yani ez bawer nakim ev êrişana li dijî Kurda serkevin. Ez veya yeqîn nakim. Ez veya jî yeqîn nakim hêzê navdewletî, koalisyona navdewletî wê nehêle pêvajo wek daxwazê Tirka pêş de herin. Tiştî dinê jî heye newekhevîkî yani nîqaş û nakokiyê pir xirab di orta Ereba da hene. Tirk ji veya jî îstîfade dikin wê fesadiyê jî Tirk di nava wan da dikin. Ew hêzê Ereba ku bi hev kevin. Mesela gava qala lêxistina Colanê dikin wê gelo kî lêxistibe? Kurda lê nexistiye. Kî lêxistiye? Mervê Tirka lê dixin. Alman û İngiliz naçin lê naxin. Amerîkî naçin lê naxin. O lêxin jî wê eşkere lêxin. niha ev xerîteya ku em dibînin xerîteya şer e hevalê me merex dikin. Mamoste li gorî vê xerîteyê
ev eğer xerîte rast be eşrefiye anha kirine kesk. Mesela ev erî normal ev her du tax bûn eğer ez şaşım de ez van ew rakim mesela ev Şeyh Meksud e tamam ama eşrefiye ev dere ev cî anha hûn dibînin eşrefiye evê dere ew kirine kesk anha ev dermaye tenê em ber bê kudrê ve çi nizanim îdî merû nikare tiştekî bibêje ama Niha devleta Tirkiye dibe hesabê vê yekî bide û çi wan da dike em çi bi dest dixin nizanim lê bi vî şeklî nabe yani pêvajo bi vî şeklî nameşe Kurd nikare were xapandin bi vî şeklî Nakekê bedran di Kobaniyê da jî sedî not hema çûbû şikesti bû lê pişt wan şikest belkî taktikî hinek ciya digirin hinek ciya berdidin dunê tev zane hêzê Qesedê eskerî dikarin bi tebahiya Sûriyê re şer bikin ne divan mehella neketine hareketê hêzên Qesedê divan her du mehella da bêbextîkî hatiye kirin ittifaqa orta Şamê û Qesedê van her du mehellê yani Eşrefiye û Şeyh Meksud gerek bi hêzê parastina mehellî werin parastin îdara xwe bi xwe bike em ordiyê ji vir dikişînin ku Qesedê xwe ji wir kişandiye vana êriş anîne wê derê ev çend care elbet bêbextî tamam bêbextiye ama heta vê saetê jî Qesedê li dêr hefirê nîşanê vedin yani 45 kilometre nêzê Helebê ye Qesedê heta niha neketiye hereketê sebeb çi ye em zanin Amerîka destûr nade ji were bêjim dêl hefir ev dere yani ji vê derê heta vê derê Qesedê lê xet dikare Şamê de jî derbikeve ew hêz û quweta wî heye mesele ew e yani çima binêre navbera vê derê heta Helebê 45 kilometre ye yani merûv difikire di van 5-6 salê da wî de tünel jî dikaribû çê biba ama tune ye yan jî li benda tiştekî yani ez ne pisporê şerim em nikarim bêjim ez bêhêvî ninim kekê bedran fenate ez wisa bêhêvî ninim min na ez jî ne bêhêvî me ez nabêjim ê min mi şer binêre seyda ez şer bi taxekî ve girê nadim şer bi giştî tu dikarî taxekî wenda bikî tu dikarî bajarekî jî wenda bikî me Efrîn ji dest daye me Minbiş ji dest daye Minbiş tamam memleketê bavê me ne ama Efrîn memleketê bavê me bû me Efrîn ji dest daye me Diyarbekir ji dest daye dawa çi dikî seyda de temamê Kurdistanê ji dest daye erê rast e ez nayim pê mehlekî nakevim derdê min ne ew e lê vê derê hin sembol hene yani merûv bêbextiyekî wextê bibîne li ber çavê mirovan wextê çê bibe û bi van bêbexta re jî merûv hê jî di nava diyalogê de be mîna ku merûv xwe bixapîne yani derdê min tiştekî din e derdê min ne wenda kirina taxekî ye yani li Helebê du taxê Kurdan dibin kontrola me da bin çi bin kontrola me da nebin çi ew ciyê ku Afrîn çûbe Kurdistan te ne temamî çûbe derdê me ne ew e ê van komkujiyan dikin cîranê me ne qaşo em di nava projeyekî de ne projeyekî demdirêj derdê min ew e belê wala nizanim ez jî dixwazim wekê te bibînim ama hevalê me ji herêmê ji me re dibêje seyda deqekî çi dibêje ana peyam tên li gorî agahiyan heta destê sibê we encamekî xuya bike şer aniha pir giran e divan saetan de yani merûv nikare bibêje kîjan tax ji dest çûye yan kîjan tax hatiye bi dest xistin pir birîndar here eger ew çete bikevin wan taxan seyda dikarin komkujiyên mezin jî pêk bînin însanan esîr bigirin dîl bigirin dikarin pir zirar jî bidin wan lê bi qasî ku hevalê me ji herêmê dibêjin aniha taxmax tesîmê wan nehatiye kirin yan jî têkçûnekî xuya nake
em mecburun rastî jî bibêjin wextê Niha rast e ez bi xwe divê baweriye wê qetloam çêbin. Wê Sûrî li bingoyê hev keve û bi zihniyeta ku anha heye heta tiliya Tirka jî di Sûriyeyê de hebe tu cara li Sûrî rewş nayê serazkirin yani nayê cîbicîkirin ez vêya yeqîn nakim. Lê baweriya min tistek dinê heye roya ku li Kobanê dixistin êrişê Daişê ne Daeş fenaxwayê wê rojê xurt e ne jî qesede fenaxwayê wê rojê zayîf e. Eger niha ez ewek bêjim anekdotekî rokî camêrek divê kurapê min biye müdür ez herim pîrozbahiya bikim. Tere cem kurapê xwe divê kurap ez te pîroz dikim li hev pirsin divê kurap tilmêj dikî divê erê. Kurap divê tu xumarê tirojî digirî divê erê. Divê kurap tu xumarê dilîzî divê ne haşa. Divê tu dizî mizî dikî divê haşa. Tu tiştê bêrêtî dikî divê haşa. Ez jî îş dertêm terim malê ji malê têm destşûştî pêşûştî me. Divê kurap ejdera tişkî bêjim divê bêje divê kurap wellahî tu herî cinetê tu ji ehmeqiya xwe ji kertiya xwe çîcin. Tu ku herî cehenimê tu ji kertiya xwe herî. Tu sûcek te ku tu herî cehenimê tu ne. Niha Keko can eger anha di Sûriyeyê de mestirîn hêz di destê Kurda da ye. Yani qesede anha mestirîn hêzekî ye di Sûrî de. Zêdî erdê Kurdistanê jî erd desta de heye. û ji her kesî pirtir jî îtîfaqê wî yê navdewletî navnetewî henin. Li gor viya teva eger destkevtê xwe bi destê Şamê û bi destê şeira û heteşê de berde dawiya gotinê êdî tiştek meriv bêje çê nabe. Feqet eva tişkî mentiqî jî ne exlaqî jî ne tu kes jî vêya cesaret nake. û ez bawerim wê pêşî li vî van ew ê berdin ew ê ku êrişê tînin ser van mehella ji bona ku êrişekî emûmî yani meşruiyeta êrişa tevahiya Sûrî bi dest xin. Ez vêm qeylê hêviya wînin ve ku Sûrî yan gere bibe qeydê qesedê yan gere bibe qeydê Tirka. Türk û Kurd di Sûrî de bi hev nakin. Ereb li piyasê tinin. Ereb perçe bûne ketine destê cihadîsta li Sûrî Kurd henin hêzên navdewletî henin û Tirk tiliya xwe xistiye navê divetîne. Heta yan tiliya Tirka li Sûrî têşkênandin yan Kurd dibin tune. Her du bi hev re nemimkin e. Ji bona ku pişt li Tirka bişkê gerek em Kurdê bakur enîşka xwe pêş Tirka bikin. Em bêjin law em birayê we ninin em pêvajokî bi we re nameşînin em terka parlamentoya we jî dikin û 6 milyon Kurdê İstenbolê li İstenbolê texin soqaqa bi milyona Kurd li Enqerê texin soqaqa jiyanê li wir sê ro bidin seknandin roya çera wê Tirk birînê xwe bixwînin. Feqet em rabin bêjin em birayê we nin hûn birayê me mezinin işte efendim em bi hev re demokrasiyê îcat dikin ez vêya zêde mentiqî nabînim bi Tirka re. Tirk cinsê gurin gur heta di poz da lê nekevin tu cara aşina bin. Seyda ez dibêjim mala te ava heqet heta me tijî bû ez aniha nûçeyên deqeya da wî dinêrim deqekî taxên Kurdan dibin dorpêçê de ne dibin agirê tankan da ne ev jî nûçeyên deqeya da wî ne eger tiştekî hebe na temame ev daxuyanî asayişê ye mamosta temame em navberekî bidinê ez diçim nûçe berhev dikim hevanno tiştên deqeyên da wî hebin di saetên pêşme de ez ê dîsa bername çê bikim îca bike heta serê sibê em ê di zindî de bin ji ber ku îşev şeva qederê ye qedera her du texê me ê li Helebê îşev diyar dibe eger şer çê bibe qesede bikeve dewrê jî ji dêr hefrê
Hatta Halep'e evci kuhun dibine. Eğer çi be işev çi be işev çi bu ne bu derenge. Yani ya bu beşmiş vara. Mamosta gelek spasikim Bedrettin canımana Seyda Herhebi. Ser çava ser sera. Ez hêvîdarim em ê di nav sê çar wa de bi xeberê gelek xweş şiyal. Hevya meci eve, bavariya meci eve gelek spasikim Herhebi. Ser çavên ser serî. Hevanno xatirê ve vegave dembaş.